Te dî çûno nivîn dê zer bî. Navê min Şîraz Silêman e. Zaten her rojî min vê xelta çêkiriye. Ev xelta jî ji bona dermanê şêkir e. Yanî tiştekî ji eşaba ye, tiştekî ji tebîetê ye. Yanî gerek însan tim li xwe vegerê. Yanî berê te dît kolkê di me, pîrkê di me tim ji xwezaya tebîî de hildikişîn. Ê em jî dixwazin em dîsa cok din vegerin xwezaya tebîî de. Li enî me xwe bîr kiriye. Yanî em di hundir vê sîstemê de helî ne. Ê em dixwazin dîsa vegerin tiştê civakî, tiştî xwezayî, tiştî însên nekê yanî helekonê. Yanî bi xwe hev dermana tiştekî pir besît e û pir bi qîmetek besît jî tê kirîn. Yanî însan kênê çîşkî bikirê nîv kîloyê bikirê çar pênc neqlo îstemal kê. Xoz li cem el mal peydo dibê. Meselen edê xwe gîl mal peydo dibê. Yanî mero kênê bes herê cem etarcî eşab tebîîyê vî tiştî bikirê û hev tişto jî pir faydê xwe heye. Ji her tiştekî de canî însên de jî faydê xwe heye. Heta ji xwarinê em dixwin jî faydê xwe heye. Em dixwazin vî tiştî em pê civakê xwe sererast bikin û pê civakê xwe îdare kin li enî em gîzênin ku em di rewşekê re derbas dibin. Yanî rewşê me ne baş e. Yanî wek rewşê meselen îqtîsad de, di mal de yanî di her tiştekî de rewşê me çişkê ne li ser hev e. Ê em dixwazin em jî vî tiştî biwefirînin ji însanê di me vanê di nexweş re, nexweşê şêkir re. Heva pir îlacek baş e, pir îlacek rind e. Îşmê wana de erê seî yanî ji zemandayê me nexwendiye bes em kênin têkevin ebhasa, em kênin têkevin tiştî xwezayî, em kênin têkevin tiştekî em ji xwe re nikolîn kin, em zênibin ejdadê di me berê çû jiyan dikirin, em jî cak din vegerin li ser wî esasê jiyan kin. Nika heva me bi xwe re me bi hev re hilbê xwe keland û nika hilbê me yî dikelê. Û zaten misfayê me jî êkê mueqem bê, êkê pak bê, ehlm tiştê me gî êkê teqîm bê, gî êkê pak bê. Zaten tiştî me ro sibê heta êvarê îstemal dike, îcbaretî êkê pak bê. Em ê noko badê hilbê me were kelandin, em ê hilbê xwe bûşkin, em ê bûşkin misfayê xwe û paşinê bi kon me şîşê xwe jî bi kon me şîşê xwe jî pak eqimandî, me pak şûştî. Em ê badî em. Helbê me bikelê, em ê bûşkin misfayê xwe, em ê wek rib saetê nîv saetê bêlin, bilo çişkê germi jê herê, li enî no meşe em bi germi bûşkin şîşe, li enî be'nî li enî şîşe jî neylûn e, wextê tê tiştekî jî bi germi bûşkê ser ew çêdibê hono tebexur çêdibê, bînî leylûn derdikevê, fe îcbaretî em kê çişkê wekî nîv saetê biskinin heta avê me sor dibê, paşînê em ê bûşkin şîşê xwe. Mucerebe jî. Bi xwe xeltê me ji hilbê û di hundir hilbê de jî genim heye. Bi wî genimî, bi wî hilbê di hevno tiştî ji erdê tên peydakirin. Hewa bi hev re dikelin û li ser wî esasî ez vê xeltê çêdikim û mucerebe jî. Zaten me do hevalek me bi xwe jî li Siryan rûniştiye. Berî giyo me li do gindê me ceriband, me got berî em dest pê dikin em li xelkê diceribînin, me got em lê xwe biceribînin. Jinik bi xwe li Siryan e, şekrê xwe 250 bî û nika muedelî şekrî gindê doketî, baş doketiye. Me pirs nekir çiqasa doketiye bes got ez baş im e û dîsa şand pê me benê em dîsa jê re şîşekê bişînin. Me berî vê bi du şîşe jê re biribîn, me nika dîsa şîşek din jî jê re şand û kulfetî hevalek me jî heye, me li wî jî ceriband, me da wî jî, ê hemdela rewşê wî jî baş e. Yanî hew jî kênê ser rewşê xwe deng ke, dibî rewşê min baş e, dibî şekrê min jî muedelê gindê rind bûye, dibî tiştekî bi xwe yanî zirarê bi me re nake, yanî sibê heta êvarî me re vexe Zirarê bi me re nake, bi xwe wekî eşa bikî yanî. Elmuhim muedelî canî însên rehet dike yanî bi vê xelta bi dehe zirf hebe dike. Yanî hebe çiqasa bî yanî nuke em derin terhiyek hebe dikirin yanî em hesabê xwe bi dehe hezar û 5000 û do 5000 dikin. Yanî eqile nuko derman qurtiq bi hezarî nînê û bi xwe jî meede bi hobînê yanî mêlê iqtisad û bi hobînê bêle bi xwe jî mewad kîmewiyê di hundir wî tiştî de yanî. Pir e jî yanî em gî zênin nisbê wî dermanî gî bi mewad kîmewiyê çêdibê. Tedî ji berê jî gotin darzin derketine, wê darzino tedî xwe mexe, naw darzino yanî murekkebine. Yanî bi rastî jî qortiq me ro nikênê jî ameten yanî wê herbê jî bi me ro dikin. Hew jî bûye herbik di nav dermên de hew jî bûye herbik bûye musaraeke ji me re ye. Yanî em jî naxwazin yanî pir tiştî kîmewî Miletî me, însanid me vonid feqîr, yanî bilo dîsa bizêvirin tiştî tebîetê. Yanî hev tişto zirurî xwe bi me re nake û ji canî me re jî re jî zêr e yanî. Berê digotin zêrê zer e, bilfe'l zêrê zer e. Yanî em jî dixwazin vî tiştî peyda bikin. Zaten em jî ji kîs xwe em ji însanê feqîr re yanî Ji her însanekî re em dixwazin tiştekî peyda bikin, yanî em ji kîs xwe peyda bikin, em kênibin tiştekî bi vê miletî xwe gînin. Bi xwe min ede nexweşî şêkir, heva meselen wextê tewettur bi însê re çêdibe, însan kênê kosek xwe vexe tewettur muedelî însên yanî dike yek. Û ê didiyê Di em'aê te de meselen di revikê me re de, di em'aê me re de meselen teşennuc çêdibe, heta wî teşennucî ji hev vedike. Heta bi mecarî li bewliyê wextî meselen kevir tedî teşeddud bi me re re çêdibe. Însan dikeve soncî tedî soncî kêvir jî pir pîs in e. Bi xwe jî min li kulfetî xwe jî ceriband. Yanî me bir edet Dixtor û me şefî û yanî gişt qurt û qostê emeletê. Ê hemdullah ji Xwedê re ê çîşkî mubadere me şixuland. Ê wella vê xilta yanî jê re bî derman bî bî zêr. Bi xwe ez pir tiştî xwezayî hez dikim. Ez bi xwe pir tiştî xwezayî hez dikim. Yanî ê min yanî tim nikulînê min li ser tiştî tebîetê were çêkirin. Yanî ne bes ez dermên peyda dikim. Yanî ez krêma jî peyda dikim. Yanî ez xeltata jî peyda dikim, yanî her tiştekî ji por re jî ez peyda dikim. Yanî heta meselen ji porên sêr re wextê yanî nimûyî gindê zeîf ji bona nimûyî gindê me kin bibe ez peyda dikim. Heta tecaîtê ser rûçikî însên meselen ez peyda dikim. Ne eno bes ez vî dermanî peyda dikim, ez her tiştekî peyda dikim. Û bi xwe jî heqil tecarib ez im. Yanî berî giya ez li xwe diceribînim û ez li dûr xwe li hevalê di min ê ji min vanî zik ez diceribînim. Paşînê ez kênim yanî bi rehet rehet bi însan dim. Yanî berî yo însan êkê li xwe biceribînê yanî fayodî wî çi ye ne çi ye paşînê bi însano biceribînê. Walla bangê min ji jina re yanî em gî bifitilin em vegerin esasê xwe esasê ê bavkid me û kolkid me û pîrkid me em li ser jiyan kirine. Lanî bi rastî însan bilo ne muteqelîd bê. Însan bila çandê însana pê ne şîrîn bê. Her însanek bila çandê xwe pê şîrîn bê. Çandê me em nikên çandê xwe wekî Ewropa bikin. Em nikên çandê xwe wekî însani din bikin. Xêr e li enî çandê me em ji axê yanî peyda bîne. Em di nav axê de jiyan bîne. Gerek em jî tim çi bikin? Em qudretê xwe ji axê bigirin. Ji tiştî xwezayî, ji tiştî tebîetê Xwedê ji me re peyda kiriye, bergû xêr e li enî hew tişta ti kîma wî tê de nînê.